وەکی زانینگەها کۆبانێ و تو سەرژمێری چێکردنەکۆ هژمارە خوێندەکارên niha ji zanîngehên hikûmet an jî yê rejîma berê derketina an jî xwendina xwe taloq kirine li wê deverê û hatine kantona Firatê. Tu serjimêrî çêkirine? Belê niha rêveberiya xwe ser nêzîkî şêst û du xwendekar navê şêst û du xwendekaran ji me re rêkiribûn. Yanî zêdetir ji kantona Firatê ne yanî kesên ku di rêveberiya kantona Firatê de kar dikin navê wan ji me re hatin. An em dixwazin mesela ihtimala ev ragihandana negiştê hemî kesan em dixwazin bi awayekî fermî ragihînin çi xwendekarî hanî ku berê diriya rêveberiya xwe ser navê wî ji me re natiye em dixwazin rê bêdnêkî ku were ew jî xwe tomar bike. Piştî mesela heftekê îdî tomarkarin dawî dibe serjimariya kes yanî rastteqîne dikeve berdestî me wê demê gorî wê serjimariya îdî em beşê xwe hîdî radikînin. Zena hîro wê li ser Facebooka me ya zanîngeh heye û ser websaytê me wê were belavkirine dîroka serlêdanê wê kengî be wê ji siba dest pê dike ji nehê mehê çaran dest pê dike heta hevdeyê mehê nehan bi hevdeyê mehê çaran dawî dibe. Di wê derkê de me bêlî kiriye yanî belgeyên pêwîst çi ne? Wek mesela zanî pelename keşf elemat pêwîst e xwendekar xwe re bîne ji bo em zanibin kîja materyala xwandiye kîja materyala nexwandiye ya din eger ku ji malbatê şehîda me gereke belgeyekê ji malbatê şehîda bîne sûretê xwe şexsî nüfusa xwe bîne yanî ew belgeyên pêwîst wê di fermî ser Facebooka me websaytê me were belavkirine.